ka 20 salı ez vî şolê anê dikim. Roja zaten ez ketim vî şolê. Ez yine vî şolê dikim yani ez vî karî dikim. Ana 4 zarokê me hene. Em li vê deke bonanê zarokê xwe em dişolin yani. Merhaba memleketê xwe bi nava xwe, nav malbata xwe, nav welatê xwe bi xweştir ji verê yani. Vê deke em ji mecburî li verin. Gund xweş bû yani, gund hayat başka bû, hayat keyf bû, zevk bû, lîsk bû. Her tişt doğal bû, her tişt baş bû. Vê deke çêl, vê deke tiştek tune, vê deke ji mecburî yani. Ti insan ez yaqîn nakim ku bixwaze li bajarê mezin nav vê betonê, nav vê hayata qelebalix. Kes naxwaz yani. Êd bê ez dixwazim jî dere wa dike. Yani wextê ku mero qala gundê xwe dikê bile dilê mero çêk dibe. Vallahi tê bîram yani ana ez derim malê cî nemayî ku ez solatê xime. Tê bîram ez dibêm ya solek min tune bû. Bavê min jî hebkî feqîr bû. Yani me her roj bo solgê me digiriya ji bo solgê ji me re bigire ew jî diçû evê lastîk. Qera lastîk ji me re danî ew jî heftakê de hefta ew jî perçe dibe ew jî diçû. Cihana tê pezê me hebû em nav çiye nav zeviya. Em şev û roj dû pez de bûn. Yani xweş bû yani. Xaniyê em kelpîca bû. Em nava xê de bûn yani. Xaniyê ku em tê de bile ax bû, herî bû yani. Her salê me herî çê dikir, me wan tedî tamîr mamîr dikir. Navê heyata me nav heriyê derbas bû yani. Piştê me hatin vê deke me herî ji bîra kir. Yani herî de em nav heriyê dimezin bûn, nav heriyê çê bûn. Xaniyê me heyaz bûn belkî 20 salî jî xaniyê me bi kelpîça bûn. Her ax çê nabe, her me ji gundek dina me ax danî me wê çîk dikir, me ka dixist nav ji bo ev dû bigire. Wê kayê ca me dixist qaliba, ev bi texta qalib çê dikirin. Me dixist qaliba ca wan qalibana me dîsa heriyê wan bi ev dû ser ev dû dîzmîş dikir. Heya dibû xanî işte. Wextê da bilindbûnayê temam dibû ca me 5 wan davêt ser. Pûş mûş tedî saman. Me davêt ser me dîs herî çê dikirî ca me herî ji ser wê digir. Xanî ew me wa çê dikir yani. Em zarokantiya xwe min çê kir yani malê bavê xwe dikirin. Ax di hayata insan da her tiştî yani. Zaten em ji axê hatine. Ya her tişt ji axê. Xwarina me ji axê bû, xaniyê me ji axê bû, lîska me ji axê bû. Yani erdê me hebû me dikir genim, ceh, nîsk. Her tiştê me ji axê bû yani. Beton tune bû gîldora me. Ama hatin vê deke her tişt bû beton yani. Nav axê dimezin bûn. Wextê ku zarok bûm erdê me hebû ya. Ez bavê xwe em diçûn nav erd me çî paleyî dikir. Yani heyayê varî bavê min terpanê ew nîskana diçan û ji mir diştexiliye ez û me ji xwe re sohbet dikir. Sibê heya varî em bavê xwe re bûn, dû bavê xwe din, nav axê din, nav heriyê din, çandinî, erd. Yani kêfa me bû yani. Ama belki sola me jî tune bû, pêlav jî nigê me tune bû ama hayat xweş bû yani. Hani böyle medmeşya kevir strimiz çin nigemet çekdi bu. Yani me hissetmiş ne dikir ne değişiyor. Anam vedeki ve erda raz demeşin nigeme değişir. Yani vedeki hayatık başka bu yani. Rahat bu.
ne nexweşiye bû bi seba wê xanê ew riwanê rol me dixist yani insan nexweş bile nakeve. Seba çi dibêjim seba wê xanê seba insan gul nava xê de wextê ku mezin dibe nava xê de wextê ku çîka xwe dike heyata xwe dike nexweşî jî çê nabe. Yani her tişt caxê